مرحبا. ام بدرسك نو لپیشبری ونه. ام دوی درسه ده بالدلیل و نیشان و بیجن که زمان کردی چما زمان جنیه. ام چما دبیجن اف زمان جن و جیانیه، یعنی جن گریدای و جیانیه. دلیل ما چنن؟ نشان و اثبات ما چنن؟ ام چه گهات نوی انجامی؟ ام وی درس ده به هفره وی وکولن او خوابی کین هول بدن خوابی کین انجامه کی زلام پر گازن داده کن دبیجن هون ایدئولوژیک نزیکی ایدئولوژی چیه نزانم هون ایدئولوژیک نزیکی زمان دبن فلان تابید به رضا مکتی هستند ای هر تشت آواکیری امه چه هون دبیجن زمان تشتک وکی زمان یا مروج حیوانا و قطاندین بخشاندنه که جنیه ایمشی کد پیوان زمان به پیوانا پکته بکوتکی و زردایی پک نه به پیوانا پکته پیوان زمان و نشانه مده که امین ها به هفره تماشا بکن که ام چه ما زمان کردی را بیجن زمان جن و جیانی نها حوال جدست پیکه و ام شوپاندین ایدی باش تزانن دنگ چکر آ زاداره زادار چیه؟ زادار چیه حوالنو؟ زادار بینه بین او هینین ده انجام زاینین ده پیک خاطین زمان کردی بریان هاجی ما پرگوت لسر دلنگا پیک خاطیه ده زمان کردی ده منطقه کاردر و کرده یعنی کرده و کاردر نینه کرده چیه هوانو؟ کرده هم زانن هم ویدی بنویسن فرهنگ کرده چه بی؟ کرده özne kirde özne karder çibi karder nesne Celadet Bedirxan şu karder re çi gotiye çi got bi azadi Celadet Bedirxan leyker هونو لیکر نباید که پرشاش لیکر تشته کسا نبا دما ارته کرته پیشیا دبا پاشگرا پیوا لوی ده ناف درد که با هوله یعنی خویی هیا لوی ده کارگر زیرینگر داگرکر یعنی لوی ده یه دکه هیا لوی ده یه دکه نینه یا تکرین هیا نمیشه بشین کاردر ده زمانی کردی ده منطقه کرده او کاردر نینه هفولنو باشه منطقه چه هیا؟ منطقه کرن و بینی هیا باشه الویدی کرن و بین چه ته سمبولیزه کرن؟ کرنه هفولنو واتaya kirine denk çekera kirine denk çekera biyine mesela emvedi hevritiye gibikin kirde ya kardere nesne yani tegişti jberwe naha denk çekera metiye çoğu hem zan denk çekera metiye ام جنابو تمام کرین خویتیه اوش برناوا اش برجنگا دزانن اش پیشگیرا دزانن مثلا بیجن
Ha veci bejim heme dest evedin ekini. Ne jxwada. Jxwada. A T dest peka hemi alfabaya. Azadare. Tamam şekil. Lvedi dibêjin ya were. Ya were. Nihayet kesa peşgiri agirti kiye. Nav ve şartiye ne hatiye diyar kirin. Ki elvedi miye. Hevala men yal vedi agirti kiye yal vedi biyin girti kiye disamiye. De zamanı Kurdide yani de alfaba zamanı Kurdide deh tip yani deh radenk ve ayetin kandın. Za, ra, var, ya, upe ve hera. Peki, havala min. Başa, emi bejin, ne, de ve ravşede, denk çekera xoytiye digre, ya uji xoyya, ne usta ya bunu? Ne? Peki. Ye vere. Ye. Vere. Vidi kiye kesi em da başa gotunama kiye nere? Başa el vidi çitke el vidi me beriji gotubi denk çekera xoytiye. Vidi mi? Mer xoyya ne olsa ya? El vidi aidiyete havanno. Xoytiya kesi da başa gotine diyar dike. Xoyvi diyar dike. Nevi diyar dike. Aidiyete. Sani. Misal. Tamaşa bkin. Çıma am dvedid bejin aidiyete. Çıma ne denk çekera nertiyeye. Jberku. Tahtime em an beri ku pek dinvisin anji Cebramecim maşallah. Taktime em beri tamam. Kerem ki. Tamam. Khazali got başel vedi denk çekera kiye denk çekera metiye jber ve em dibêjin ye were vedi aidiyete heker vedi ne denk çekera metiye biya me kabul ki biya vedi xoyiye de geçti mesela azadi bahsettik ki azadi tamaşa bkin jber ku azadi bi denk çekerekî xilas dibe ji bo bitawê vêdê yakî digire ya li vêdê işte ji ber wê suwara em dibêjî yakî digire û azadiyê got kê gotî ya gotî jin e baş e dilnaza min jî li vêdê ye dilnazê got baş e rizgar got tiştek nîne
Bir hat got dîsa tiştek nîne. Wata li vê de hem radenk hem denk çêkeran de em baş dizanin ev ziman bi zihniyeta jinê hatiye avakirin hevan o. Hingê mêr hene, nîne, çi qas tevlî saz kirina wî bîne, nebîne. Ev tiştek dine, ev tiştekî teknîkî ye. Ya li vê de em dibêjin zihniyet e. Zihniyeta ev ziman pê hatî avakirin zihniyeta jinê ye. Çima zihniyeta jinê? Tiştek ji wê xwezayîtir jî nîne. Hingê çîndartî nîne. Hingê desthilatdartî nîne. Hingê mîr rahib û nizam xwedayê qiral û nizanim çi nîne. Hingê çi heye? Hingê dayîk heye. Civa komanîtî li derdora dayîkê pêk hatiye. Navend dayîk e. Heta me di mînaka navên kesa de dabî. Mesela wê de bira heye. Bira li gor kê bira ye? Li gor dayîkê bira ye. Çünkü bira ye. Çi ye rayê wî? Rayê wî secere wî kevşe. Başa. Kî ew secere? Ew secere dayîk e. Ji ber vê ev ziman bi mantıqa jinê hatiye avakirin. Misal heta niha jî nehatibû kevşkirin. Mesela navbera ê û ayê de kıyametek nîqaş hebî. Ama rast dibêjin. Mesela li vê de dibêje vê de dibêje Dilnazê got hemî de min vê de Dilnazê dengçêkera jinê ye. Ê li vê de dibe dengçêkera jinê. Baş li vê de dibêje yê were li vê de ê dibe cîhnavê dengçêkera cîhnavê mêr. Wata li vê de ê aidiyet e. Aidiyeta nêr yani vê de were çi ye we? Ev ye girîng e. Ware. Em ê dersek dide, dersa pêşiya me de di parçekirina peyva de bidin hevan o. Mesela were. Çi wata li vê hatiye barkirin? Temaşekin. Ev ware hevan o. Ev dengçêker e ya behsa wê tê kirin. We li vê de re çi ye? Hevan o re paşdaçeka tevgerê ye. Hûn jî dizanin. Bi min re, bi wî re, bi rê re. Amedî dibêjim ser çavê min re. Yani banî re bibû re. Nêzîkî nebe. Re. Re ne em ji ber wê dibêjim zimanê Kurdî wata li tîpê hatiye barkirin. Binêre ev çi ev war e? Ev tevger e. Dema dibê were dibe ber bi war ve tev bigere. Her aynı tişte feke. Em ne anvîse ev dîsa çêrûkaş me re dibêje. Feke here heman demê de temaşeke aynı daç paşdaçeka tevgerê hatiye vê de jî. Ev çi ye? Ev heyîne. Heyînek tev digere. Heyînek tev digere. Hani neydi ne? Me çi got hevalno? Me got zimanê Kurdî zimanê jinê ye. Em çawa dizanin zimanê jinê ye? Em ji dengçêkera zadar û xweytiyê dizanin zimanê jinê ye. Çünkü her du jî dengçêkerên mêtiyê ne. Dema tê dema dibe dengçêkera cîhnavê nêrtiyê li wê de aidiyet e. Em çawa dizanin aidiyet e? Em niha wê jî ji hevalara derbas bikin.
cehnavi kesi siyemin ye ferdar. Cehnavi kesi siyemin ye ferdar. Em tamaşa bikin. Zaten bi vî cehnavi gihad bin en zaman zanime bere gihand bin encame ki i aydi i denkçekera nertiye ya. Çiye ev? Peki. We got Kiyewi nere? Başa ve de jid kijani digre tamaşa kin we got kijan cehnav denk çeker gir denk çeker ha xayti levede çaya levede çiye ev vara amzanın var vede çaya xoye var vede çaya payde var vede var nine ha mesela vede var nine hani ev zaman deryaya ke valla deryaya ke o az her dibêjim cihê vê deryaya ye herî kür pergala rabin raye me xeleka destpêkî girtiye em nayê her tişt me her gotina ji nav lêvê me derdkeve gotinek xudayî ye û nayê leptandin na em felsefe wê dikin ama me xelekek girtiye me rêbaza lêkolînê ya rast peyda kiriye em dixwazin em bi hev re em û hûn herkesê dibêje ez hecêkiriye vî zimanî me ez yarê zimanê xwe me ziman rometa min e nastameya min e netewî em bi hev re dest bidin hev em bi hev re hêzin dest bidin hev felsefeya zimanê xwe bikin zimanê me maka hemî zimana ye em wî bikînin cihê heq kirî em ji nav lapa rizgar bikin bikînin cihê heq kirî me bişûpînin em xizmeta zimanê xwe dikin em bi hev re bihêzin îro bi xatirê we heta dersa pêşiya me dersa parçekirinê em ê bidin em ê dersa pêşiya me de peyvê parçe bikin çima ça tê parçekirin çima tê parçekirin o piştî hingê jî em ê avana zimanê kurdî ders beşa avanê zimanê kurdî dawî lê bînin o derbazî beşa denkçekira bibin beşa dengan bibin alfabayê û tiştê dilê kulîn kirin û hîd hîdemê pê veherin bi xatirê we serkeftin bin